Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu tequllaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühellezine amenu tequllaha ve kulu kavlen sedide. Yuslih lekum a'malekum ve yaghfir lekum zunubekum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fevzen azima. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق أصداق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات دلالة وكل دلالة في النار صدق رسول الله فيما قال أو كما قال قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ey birayemnî Müslüman. Xwedayê Teala nesîb ke înşallah niyeta me heye ser hedîsî şerîfeke Nebî aleyhîsselatu weselam ser teûnê, ser webayê xeber daye me û axîr zeman de wê fitnak derê wê însan wextê ku ji Xwedayê Teala dûr bibin bi emriya Rebbil Alemîn bikin û ji dev nimêj û rojî û îbadetê berdin weke Benî Îsraîl fitnê derxin û fesadê ser wê elemê ser cîhanê zêde bikin û her derê de Bi emriya Xwedê û Resûlî bikin, Xwedayê Teala çawa ku ew qewmê berî me heyamekî berê Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de nêzikê 25 pêxember Allahu alem 28 pêxember heyat û mucadela wan ke û qewmê wan ku bi îsyaniya Xwedayê Teala kirine bi emriya Xwedayê Teala kirine çawa nusîbet û bela ji asîman de weke baranê herikiyane ser wan ke bariyane ser wan ke li axîr zeman nêzîkî qiyametê de Nebî aleyhîsselat weselam Ew ê însan ji dev li mêjê û îbadetê hukm û ehkamê Xwedayê Teala berdin, netîca wê nake de jî Xwedayê Teala wê cezana pir qewîn, quwetlî, pir mezin jî wê bîne serê wan ke weke baranê wê nusîbet û bela ser serê wan biherikin. Eynî keza Xwedayê Teala di Îsra sûresî 88 de jî dibêje, Açiq we netolaq dibêje wextê ku qewmek pişta xwe bide Rebbê xwe û bêemriya Xwedayê Teala û hukm û qanûn û nîzama yî bike, Paşiya paşî Xwedayê Teala hê li dinyayê çi kiribin ew ê wê tiştê ku bi distê xwe kirine ew tiştê ku bi distê xwe kirine wê bike bela û nisîbet pey re serê wan ekê bibarîne û wê nisîbet û bela û ta tabîrî caîz be weke ku Nebî eleyhî selat weselam bêje ew ê ew ê hêlî eynî wê keza wê ew ê xela Eynî keza wê te'ûn, veba, û û bi turlî turlî û bi şekl û bi şekl û bi şîmala wî Xwedayê Teala nisîbet û bela bişîne ser qewm û mîlleta. Îca Xwedayê Teala nesîbê me bike vêga îro tabîrî caîz e rojnama ummeta Îslamê û rojnama dinyayê çi ye? Îro li ser rûyê alemê nexweşiyek heye ya bi distê Amerîka û Rûsya ya bi distê Çînê ya bi distê Îsraîl Siyonîzmê ye. Wana kê herhal di nav xwe de belkî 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 fikrekî veya Anlaşmake bi dizî kirine gotine em ê em ê em ê pîrê dinyayê temama qirkirin bikin yanî em ê soyqirimê li wan bikin bikin ku piştî 50 salî însan bimirin bere dinya nifûsayê xort bibe belkî hesabekî wilo jî dikin belkî ji Rebbê min dîsa Qur'ana Mubîn de jî dibêje ku wilo fikreke wan û duşuncake wan jî hebe Xwedayê Teala dîsa di Qur'ana Mubîn de dibêje wextê ku qewmek û miletek û û însan û însan Zarokê însan, ewladê însan, zadeyê Adem, wextê ku azginliq û bozgunculiq û fitne û fucûr ser wê alemê derxin, herba û cenga û xwîna hevdî birjînin, xwînrijiyê bikin, Xwedayê Teala wê zalimna musalatî wan bike, bi distê zalimna wê heyfa xwe ji wa însana hilîne, min jî heya xwe da serê, rasterast korona vîrusî webayê nake, dinyayê de her hal de distê xwe neda zaroka tenê. Çima neda zaroka? Cana wextê ku ez ser wê difikirim ana an çi tê bîra min, Filistîn tê bîra min, Iraq tê bîra min, Sûriye tê bîra min, Efxanîstan tê bîra min, Çeçenîstan tê bîra min, Somalî û Doğu Turkîstan û temamê beldê mezlûm û mustez'efa dê tê bîra min. Wa zaroka wextê ku destê xwe di wa herba de vedikirin ku Rebbê min em em eziyeta xwe ji te re dibêjin, em şikayeta însana dikin. Wa însanan me bê xwedî hiştin, me bê sahib hiştin û tu kesek li ev qa zulm û te'de hat li me, em birçî man, xela kete nav me, em mecbûr man me kûçik û pisîk xwarin, kesekî xwedî li me derneket, kesekî distê xwe nexiste bin kevir, kesekî ji bo me va mezlûm mustez'efa dengê xwe dernexist, ne Ewropa, ne NATO, ne Birleşmiş Milletler û ne dewletê dî û ne ew dewletê ku xwe wesf û nîteligê xwe ser Îslamê dikin dibê em dewletul Îslamî ne, ne wana kesekî dengê xwe derneket temama çavê xwe ji wê zulmê re girt. Paşiya paşî Rebbil Alemîn dengê wan mezlûm û mustez'efa gihayê, ew mezlûm mustez'ef hingî bedua û hingî dua û lawekarî li Rebbil Alemîn kirin. Paşiya paşî Xwedayê Teala got ku berê însan temam Ew mezlûm çi derd û xem kişandibin, çawa mehsûr mabin û di û di muhasera de mabin û feqîrtî û û xela û tişt û miştê wilo dîtin, tev birçî man, bi roja bi heftiya tiştekî ku bixwinin nedîtin, bêçare bûn, eynî wilo were serê temamê dinyayê, temamê însana, ya însan wê ji xwe re ji vê netîcakê derxe eql û fikrê xwe bîne cî, Yan jî Xwedayê Teala ezab û belane diha mestirê wê bîne serê wan ke. Wellahî tiştê ku min fehm kirê îro sosyal medya dirênim însana ti der ji xwe re dernexistî heta êvarî bi ezabê Xwedayê Teala dilîzin. Bi ezabê Xwedayê Teala henekê xwe pê dikin, laqirtî pê dikin. Yek jî tewekul nake nabêje kuro law Xwedayê Teala ve ev vebal û ev vebal ev musîbet û bela şandine serê va însana sibehê li me jî vegere. Na tiştekî wilo bi însana re tune. Heta hetayê verê edirênim Nebî eleyhî selat we selam însanê ku hurmetê li pîrê me neke û merhemetê zarokê me neke ne ji me yê dibêjin. Îca skaka însana diçin henekê xwe pîra dikin, bi wa de dixeydin û serê wan kolonya bi serê wan da dikin û maskeya bi zorê dixine devê wan û henekê xwe bi wan dixin û ê ku pîrka xwe, ê ku diya xwe, ê ku xaltîka xwe Davije sosyal medyayê hetayê ver dikin ku bi hezara deh hezara însan bi wa mezlûma bikenin, bi wa însanê ku lazim e em hurmetê li wan bikin, lazim e em xwedî li wan derên, ji em henekê xwe bi wan dikin, Xwedayê Teala ji vê jî nerazî ye. Demek kî însan çiqas çi xera dibe eynî weke qewmê Lut, weke qewmê Semûd, weke qewmê Ad û ew Xwedayê Teala 25 pêxember bi îtifaq ku qewmê wan heke helak bûne, Xwedayê Teala ji asîman serê wan heke Te dît dibêjin meteor, dibêjin û yanî weke baranê ezab ser wan herikandiye bi bi zelzela û bi xela û bi zaf kusûr bi şekla heta bi lehiyê û yanî tabîr cayse bi tufanê wan helaq kiriye. Eynî tişt îro hêdî hêdî tê serê me. Çiqa em henekê xwe bi ezabê Xwedayê Teala bikin, çiqa em henekê xwe bi Rebbê me wextê ku nisîbet û bela şande ser miletekî ku em bi wan bikenin, paşiya paşî Xwedayê Teala bela ki jê meztir tîne serê me. Ji bo lo em dixwazin em nesîhetê li hev dî bikin. Vêga bi halê hazir zaf sohbetên bi tirkî hene. Çun yanî ez elhemdulillah em ne milliyetçî ne, em ne irqçî ne. Yalnız ez kurmanc im, eslê xwe ji kurd im. Bav û kalê min di zemanê Selaheddîn Eyûbî de Çûne Qudsa Fethê, li wirê piştî Fetha Qudsê anîne maliyê Kercosê, Batmanê û Mêrdînê û bi zimanê me jî torîtî ye. Li welakîn elhemdulillah yanî me îlmê xwe jî û me her tiştê xwe ji nav kurmancan me me tabîrî caîse medresê şerqê de dîtiye, me li ba we elima rûniştine. Ji bo lo jî ez dixwazim cana bi kurmancî bi kurdî, bi ziravê kurmancî bi torîtî ez wilo nesîhet û We'z û îrşadê bikim çimkî ew jî min xweşnû dike. Zimanê min jî muhîm e. Zimamê zimanê kurmancî jî zimanekî xweş e. Ez dixwazim ev ziman jî hûn dane be. Însan ser vî zimanî jî bi xeber bidin. Vî zemanî jî we'z û nesîhet û îrşada îslamî bikin. Ji bo lo min jî xwest ku ez îro Xwedayê Teala nesîb bike di hedîsî şerîfeke Nebî eleyhîsselat weselam û ayeteke Qur'ana mubînê ez ji we re bixwînim û em ser wê bifikirin. Em ser wêne îzehatekê bikin, em ser wê ayet û hedîsê ez dixwazim ku însan bifikirin. Yan însanekî ku kurmancî zanbe û ji vê we'z û nesîhetan fehm dike, ez dixwazim heta ku ji serî me dest pê kiriye heta em xelas bikin. Ew jî ji xwe re pê bifikire. Bifikire bêje bê yanî eceba ev malla çi dibêje? Veya Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam çi emir dide veya Rebbil alemîn çi dibêje? Te dît Quranî Kerîme dibê ya eyyuhellezîne amenû etî'ullahe we resûlehu we ulul emrî mînkum. Ey ê ku îman bi Xwedê anîne. Yanî baweriya wan, oldariya wan bi Xwedayê Teala ye, îtiata Xwedayê Teala, piştî wêna jî îtiata Muhammed aleyhîsselat weselam bînin. Ev îtiat mutlaq e. Yanî bê emriya wan gereke ne bê kirin, gerek îtiraz ji bo wan tune be. Piştî wêna kê çi dibêje we ulul emrî mînkum, yanî alimê di nav we de, însanê di nav we ku mezinê we ne, emirdarê we ne, însanê baş in qenc in, dibê îtiata wan jî bikin. Çima îtiata wan bikin? Çimkî îtiata wan jî ji me re ferz e, lazim e, muhîm e. Nîtekîm di Qur'ana mubîn de Xwedayê Teala Îsra. Îsra ayet 58 de wiha dibêje, Ve în min qaryati illa nahnu muhlikuha qable yewmel qiyameti ew mu'azzibuha azaben şedîden kane zalike fil kitabi mestura. Ti qewim tune, ti memleket tune, ti millet tune, ti gund û û bajar û qirye û çi bêjin yanî cihê ku însan lê gihane hevdî bûne bûne civat, bûne goveng, bûne gund, bûne qewîm, bûne millet, bûne çi çiqas hebin, çiqas hebin yek jî jê ne mustesna ye. Ji çi ne mustesna ye? Ji ezabê Xwedayê Teala ne mustesna ye. Berî qiyametê çiqa guneh û Çiqa neemriya Xwedayê Teala kirine bi misliyê nake heta Xwedayê Teala bela û nisîbeta neyne serê wana kê çi nabe kesinlikle ew qewim û millet namirin. Yanî îlla çi bi distê xwe kiribin ew ê bela û cezayê nake Xwedayê Teala bide wê piştî wê nake Rebbil Alemîn ew ê çi bike ew ê piştî wê nake Rebbê Rebbil Alemîn wan bikuje. Yanî mizgîna min we ey Misliman, mizgîna min we ey emperyalîzm, komûnîzm, çiqas ser wê alemê îzm mîzm vîzm hene. Mizgîna bi we temama sedsale we dunya sömürmüş kir, we zulm û te'de li însana kir, we mezlûm kuştin, we feqîr kuştin, we bêkes kuştin, we zulm kir, we zulm kir, we zulm kir, we bi milyona, bi dehmilyona, bi sedmilyona însan ji bona menfeet û çiqarê xwe we temam kuştin di herba de û cenga de, herba birîncî cîhan, herba îkincî cîhan, vêga jî dibêjin dibe herba sar, yanî tabîr caîse bi tirkî dibêjin soğuk savaş, îro dirênin Çîn û Amerîka emperyalîzm û sosyalîzm û komûnîzm û ji alîkî ji siyonîzm temam ji bo menfeetê dinyayê ji bona ku nanê dinyayê bixwin însana bikine weke heywana weke weke çêlekê ku tu dido yanî tu şîrê wan ew dike eynî weke wanekê dinyayê çi dikin ji xwe re pay kirine dixwazin zêde zêde însana sömürmüş bikin di ser vêna jî herbê dikin heta hinek Tabîr jayê hinek wilo senaryo ew kena însanê zane hene dibêjin dibê ya kardeşim dibêjin wellahî vêna çi ye vêna işê siyonîzmê dixwazin gol pêşiya Çînê bisekinin. Çîn wilo herê nava 20 salî de bi superguç Amerîka emperyalîst Amerîka û mezinê wana kê rebbê wana kê siyonîzm dixwaze gol pêşiyayê ku ji bo vîruseke wilo derxistin. Em ew vîrus Xwedayê Teala tedît me jî bi serî di ayet de xwend Xwedayê Teala di ayeta xwe de dibêje wextê ku hinek Hinek zalimtiyê bikin, zulmê bikin, Xwedayê Teala dibê zalimekî nû ez ê musalatî sêran bikim. Eger ku ev vîrus, ev korona vîrusu bi distê Îsraîl û Amerîka hatibe kirin bîle, ev mizgîna min û ey însan, wellahî billahî tellahî ew jî bi îzna Xwedayê Teala ye çimkî Rebbil Alemîn di sunneta Nebî aleyhî selat we selam dibê qederên xeyr û şer mînallahî Teala dibê di qederê de xêr û şer jî baş û qencî û pîs jî tev di destê Xwedayê Teala de Xwedayê Teala tiştekî îzin û musaade neke kesek nikare çi bike kesek nikare ser xana xwe ser navê xwe vî îşî bike. Îro jî wela bi destê siyonîzmê be jî dîsa bi ezabê Xwedayê Teala ye eger ku ji xwe bi emriya Rebbil Alemîn û bi şandina meleka be Wellahî ji xwe nêviyê însana wê bimire demekî milyona însan wê telef bibin û îlacê jî nikarin bîn çunkî wextekî kevin de wextê ku Eys û Ebola derket dinya seferber bû 20 sala ser Eys û Ebola çi kirin ji xwestin ku îlaç na derxin kirin nekirin ilmê wan û eqlê wan negiha wî tiştê. Îro korona vîrusê ji ku ezabekî Rebbil Alemîn û ezabekî dayîm be dinya tev bigî hevdî Çi nikare bike? Nikare li pêşiyayê ke. Eynî keza di ayetî kerîme de Xwedayê Teala rasta rast wilo got, We în men we în men qeryetin we în men qeryetin illa nahnu muhlikuha qeble yewmel qiyameti ew muezzibuha azaben şedîden kane zalike fîl kitabi mestura dibêje Tu memleket û qewm û qirye tune yanî wextê ku Xwedayê Teala vîrusek vîrusek û korona veba şande Çînê, li Çînê nasekine ew ê li temamê dinyayê belav be. Bi xêra kê li dinyayê belav be? Însanê çavbirçî, însanê ku mal û milk kirine xirs ji xwe re, ewana çi dikin li pey mal û dinya û menfeeta xwe baz din. Însan ne bencîl in, însan ne nefisperest in. Ti wextî hal û hewalê feqîran nayne ber çavê xwe. Ew ser pey nefsa xwe ne, pey perê xwe ne, pey Flûsê xwe ne ne pey tiştekî dî ne. Netîce olarak ew diçin çi dikin wê wê nexweş û vebaliyê, webayê dikişîne temamê belda, temamê bajara, temamê dewla, dewleta û qewma milleta temame bi xwe re helaq dikin. Îca ayet-i kerîme jî Xwedayê Teala de wextê ku însan berî qiyametê go Ku însan ji riya Xwedayê Teala derê û bêemriya Rebbil Alemîn bike, Xwedayê Teala berî qiyametê ya wan helak dike ya ji ezab ne saf çetîn tîne serê wan ke îro ev koronavîrus û eys. Û AIDS û Ebola û çû artık tu her roja tê telî delî dana hebû delî dana peyra êşa mirîşka peyra êşa dewara pey êşa vê êşa vê çima însana bi denga Rabbul Alemînî got ser alemê çêkirê pê lîstin ew ji bo ezab û bela li wan vegeriya. Du însana çû petrol derxistin ji bo petrolê binê li Iraqê û Sûriyê çiqa mezlûm mustez'ef dane kuştin. Ji alîkî ve Şiîya da kuştin, ji aliyekî emperyalîst Amerîka, ji aliyekî jî Komûnîst, ateîst, dînsiz, yeqînî û baweriya bi Xwedê û dîna tune, Çîn û Rûsya eynî zulm kirin. Vêga Xwedayê Teala ewqa mezlûm hatine kuştin, ewqa pîrek perîşan bûn, bin teht û bin xaniyê xerabe de wan derdixistin, wa bebek wa zarokê ku serê wan jê bûbûn, mijiyê wan bela bûbûn, wana hingî bedua kirin, Xwedayê Teala got ey dinya bes e. Evqa zulm we kir, îca îdî cewab heqî Rebbil Alemîn e, Xweda ji vêga cewabê de ji we nisîbet û bela ji we şîne. Ê tabî hedîsî şerîf e Nebî aleyhîsselatu wesselam Benî Îsraîl wextê ku ji dev dawet û teblîxê berda dibê Xwedayê Teala dibê weba xiste nav wan ekê vebayê wana qir kirin. Yanî weke soyqirimê wan xelas kir. Wan kuşt wilo bi toplî weke Êşa mirîşka ku dikeve nav mirîşka milyona mirîşk derbekê de dimirin yan dibe eynî nexweşiyê wilo xiste nav wan wan helak kir wan pere per paran parçe kir wan kire piçk û parî her kî filqekî wan balîkî ve ew kir peyre Xwedayê Tealê mustekbîr û zalîm şane serê wan ekê wana ji wan mehf û perîşan kirin eynî tişt îro wilo ye eynî keza Nebî aleyhîsselat weselam di hadîsa Hezretî Eyşe de rîwayet kiriye Ema gerçekten elhemdulillah ez qurbana Rabbil Alemîn bim Xweda çi Rabbekî mezin e ku wilo wilo tiştek çêkiriye nayê gotin. Ew jî çi ye? Muhammed aleyhisselatu vesselam behsa qarantîna dike. Tabî di hadîsa de dibêje însanek gulcikî ve û veba derê taun veya korona çi çi wesf û çi navî jê re bêjin bêjin wextê ku ew ew veba derket gerek em Misliman çi bikin wir rûnên. Eğer ku ne li wir bin gerek e neçin dibêje. Yanî tabîrî caîse ev Fransizce kelîmeyê dibê Veya îspanyolcayê dibêjin qarantîna. Qarantîna sunneta Nebî aleyhîsselatu wesselam e. Ev îro ê got dibê ez ateîst im, ê ez dibê komûnîst im. Heta ê verê heqareta li Muhammed Mustafa aleyhîsselatu wesselam dikin. Çok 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 ef ji we dixwazim. Weke kûçika vê gel pey sunneta Nebî aleyhîsselatu wesselam baz di malkê xwe de xwe girtine çûne bîmê A101ê û super marketa çiqa mal hene namlê xwe kirine xistine mala xwe. Û xwe xistine qarantînê yanî biya Nebî aleyhîsselat weselam kirin. Heta do henekê xwe pê dikirin îro jî îtaata Nebî aleyhîsselat weselam dikin. Çima? Te dît gotine bav û kalê me heye pêşgoteke me ye lo dibe tirs bavê gur e. Wextê ku tirs were însan dibine dibine zilam. Îca Nebî aleyhîsselat weselam nesîhetekê li Mislimana wiha dike. An Aîşete radiyallahu anhu anha عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التعاون دبي من حزتي عائشة والدامة ديامة حزتي عائشة رحمة خدي ليبا وتمام مسلمان ومؤمن ومسلمان با وتمام عالم وزاهد ومجاهد با دبيجا من سوالك حزتي محمد عليه الصلاة والسلام تحقي تعاوني ذكر يعني وباء كورونا فيروس فيا Delî dana veya SARS ferq nîne lo çiqa weba û çiqa çiqa û nexweşiyê û lo derketina ser temam em em diştaxilin. Dibê min siwal ji Nebî aleyhî selat weselam kir. Min got ya Resûlallah hukmê taûnê çi ye? Hukmê hukmê veba çi ye? Dibêje fe exberha innehu kane azaben yeb'ethuhu Allahu teala alel men yeşâ'u. Dibêje ew însanê ku îsyan bi Xwedayê Teala tînin û înkara Xwedê dikin, înkara sunnet dikin, înkara dîn dikin, dibê ev veba ezabekî wilo ye ji bo wana. Çawa ji bo wana kê? Wana îsyan bi Xwedayê Teala anîn, Xwedayê Teala jî bi wê ceza dide wan. Wellahî Amerîka roja ku hatiye ser dilingê xwe teyî dewleteke diz e. Çawa diz e? Ewropayê wextê ku qita Amerîka keşif kirin çiqa dizê wan û xaspçiyê wan û bênamusê wan şerefsizê wan hebûn. Tev dane hevdî birin davîtine Amerîkan qitasî musallatî serê wan re benê qizil derliya kirin. Wan jî wan jî qir kirin, soy kirin, soy qirim wan kirin. Çûn şarbon şarbon mîkroba şarbonê birin. Çûn mîkroba çiçeka birin dibêjin ew birin xistine nav wanekê kirin ku sedî notê wan bimire. Wan kuştin. Çimkî aslında tabîr caîse vîrus savaşları emperyalîst Amerîka serî de heta îro dike. Hiç wextî ew nekiriye li kurê çûye herb kiriye wextê ku serê quweta quwet û taqata xwe bi herb û ordiya xwe û bi fitne û gucê xwe zora nebiriye dîrek me mîkrob xistiye nav wan kê ji bona ku dest û pir û lingê wan bêne şikestin ew jî karibe ser wan kê hukimdariya xwe bike wan mecbûrî xwe bikin eger ku ev destê wan emperyalîst be Mizgîna min we vêga îlaç distê wan de hezirî û stoxa xwe dikin. Wextê îro sibey derxine piyasayê bi sedmilyar dolara têxine brîka xwe. Ema Xwedayê Teala ew ê wî perî jî li wan bike ziqim û jehr. Wê paşa paşî bi wî perî jî helak bin. Çunkî Nebî aleyhîsselatu wesselam çi dibêje hedîsê xwe yê sehîh de? Dibêje Xwedayê Teala dunya daye kafira, nedaye mumîna. Însanê ku îman bi Xwedayê Teala anîbe, bi heqî jî îman lê anîbe, ev dunya ne paya wî ye, ne pişka wî ye. Pişka wî nakê li axîretê ye. Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam xetemul enbiya bû. Pêxemberê em paşê bû. Xwedayê Teala dewletek jî nesîbê kiribû. Medîne Îslam dewletî, dewla Îslamî Medîne. Ema ti dirênin ew Muhammed Mustafa aleyhîsselatu wesselam yanî enfial xenîmet û zekat heqî war xenîmet heqî hebû hîç xenîmetê pişk raneştiyê te belayê feqîr û mezlûm mustez'efat kir pêre nedima pêre nedima ser re jî Weke feqîrekî, weke mezlûmekî heyat derbas kir, wextê ku wefat jî kir, dibêjin mertalî nake yanî zirhî nake, li ba yahûdiyekî tucar yanî bazîrgan rehîn bûye. Rehîn daye yanî êsîr dabûye ji bona ku kîlok kîlok arvan bistîne. Wextê ku sehabe pê hisiyan giriyan, sehf vicdan ezabî kişandin, çûn hemen perî danê zirhî ji wan standin. Yanî ew Muhammed Mustafa aleyhîsselat weselam bû wilo bû, Rojkê ji dirê Hezretî Omer diçe mizgeftê dirêne wayê Nebî aleyhîsselat weselam ser zulika xwe dirêj kiriye razaye. Wextê ku ew çe balê Nebî aleyhîsselat weselam hurmete radiba dirêne yanî ew ka wê zulikê ser çavî de wilo temamen reng daye û temamen desenê nake ser çavî de xuya dike. Ew jî digirî dibê ya Resûlallah ev kafir û zalim, mustekbîr û taxût ew miletê batil ji bo qral û melikê xwe û ji bo mîr û mezinê xwe Qesra çêdikin û zengînî û mal û mulk û dibe tu hebîbê Xwedayê Teala ye û me ji bo te tiştek nekir ya Resûlullah. Nebî aleyhîsselatu weselam bê ya Omer tu naxwaze ku cennet ji me re dinya jî ji kafira be dibe belê ya Resûlullah. O zeman şikur bike, hemd bike. Ev hal ji me re ji zengîntiyê sehf baştir e. Îşte Nebî aleyhîsselatu weselam çi dibêje? Feexberha ennehu kane azaben yeb'asullah teala ala men yeşâ dibêje. Ev taûn pirsa wê dike ya Hezretî Eyşe walîda me. Belkî vêga Mislimanî jî pirs dikin bi eceba ev ev taûn ev ev veba ev korona çi ye yanî. Ev ezabê Xwedayê Teala ye. Ev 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 cezalandirma Rebbil Alemîn e. Ev Xwedayê Teala ji me ne razî ye. Ji me ne xoşnût e. Wellahî alimê me, zahîdê me, şêxê me, weliyê me û amê me temam gunehkar in. Temama ji dev şerîeta Xwedayê Teala berdaye, temama ji dev emriya Xwedayê Teala berdaye, her kê li pey dûvkê menfeet û çiqarekê girtina li pey baz didin. Însanê me yê am jî temam li pey ef bûyrin, li pey li pey nefsa xwe û li pey şewheta xwe û li pey herama baz didin. Dibê bere pere were, bere ji faîzê were. Dibê bere pere were, bere ji heramiyê were. Bere mal û milk hebe, ema bere bere Xwedê ne razî be. Bi şiklekî wilo difikirin, ew jî netîcayê nake. Xwedê ne razî ye, ew jî dibe çi? Ji me re dibe weba, vebal. Eynî keza Nebî aleyhîsselatu weselam te dît îro însanê mumîn saf in dinyayê. Însanê ehlê limêj, ehlê taat, ehlê rojî, ehlê ol û dîndar û saf ji dînê xwe hes dikin û saf ji Muhammed aleyhîsselatu weselam hes dikin, ji Xwedayê Teala saf hes dikin, însanê wilo jî saf in. Pekî ji bo wan çi ye? Ji te Nebî aleyhîsselatu weselam wê jî dibêje, dibê fecealehullahu teala rahmete lîlmu'minîn. Xwedayê Teala taûn jî ji bo mumîna kiriye rehmet. Rehmeta çi? Îro însanekî muslimanî mumîn, te dît însanê me çûne umrê lo, vegeriyan û li wirê safê wan kî korona vîrusî li wan re tespît bû û vêga temam di qarantînê de belkî hinek ji wan jî wefat kirin. Ji te Nebî aleyhîsselat weselam dibê ev jî ji bo mumîna çi ye? Yanî ecrekî li Xwedayê Teala ye, ecrekî pir xweş e. Çawa ecre? Ji xwe hatiye heftê heştê û paşa paşî mirin heq e. Kullu kullu nefs zaiqatul mewt thumma ilayna turcaun dibêje Xwedayê Teala. Ti nefîs tine got nemire. Ka paşiya paşî mirin ji bo me her muslimanî, her însanî, her her zahîdî û her abîdî, her zalîmî û her mustekbîrî jî heq e. Peyre jî thumma ilayna turcaun peyre em ê vegerine Rebbê xwe. Em ê hesab bidin. Te dît muhaseba me heye. Vêga ka melekê katibîn Yanî ferîştahê katibîn rast û çepê me ne û daîm jî helal û heramê me dinivîsînin û her tiştê me dixine bin qeydekê. Îca em ê vegerina Rebbê xwe me li qal û bela sozek daye. Hesab lazim e ew soz ka me girtiye me negirtiye, ka em rast in em ne rast in, ka em virek in dirûst in. Gerek ew derê meydanê. Ji bo lo Paşa paşî mirin ji me re heq e. Ji te Nebî aleyhîsselat weselam dibê ve cealehu'llahu teala rahmete lîlmu'minîn dibê Xwedayê Teala teawunê vebayê û nisîbet û bela û di avê de xeniqandin, di agir de şewtandin û di zelzelê de di bin bînakê de bimîne û tu bimire ev temam ji Rebbil Alemîn rehmet e. Paşiya şûbkî hukmê Xwedayê Teala. Mutlaq e, kengî bê were cî, Xwedayê Teala ji bo me çi yas kiribe ew ê were pêşiya me, ê ku Rebbil Alemîn teûnê de mirin ji me re yas kiribe, ev ê na ji lefê mehfûz hatiye yaskirin û ketiye distê ferîştaha meleka, vega melekê ezab ji rehmet ji ser wê alemê digerin, kî mumîn be ew ê bi rehmetekê û bi merhemet û û bi xaliyê sor ew ê wan bibine nezda Rebbê xwe. Û eynî keza zalim û mustekbîr jî gurza û bi ripa û teqa wê wanakê bibînin. Îca halê hazir Nebî aleyhîsselat weselam wilo dibêje peyre Nebî aleyhîsselat weselam tarîxa dinyayê de binê ev sedsale ev qarantîna diye ev mesele ber sedsale di nav Ewropa de û medenî dinya dibêjin ji xwe re wilo dibêjin lo di nav Ewropa komünîzm, sosyalîzm, kapîtalîzm, kemalîzm, demokrasî û layîqlik de derketiye dibêjin wextê ku veba derê Çozmayê çi ye? Qarantîna ye. Wextê ku her kes dört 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 û çar çar qarantîneyê bîne cî û her kes mala xwe rûnê û kesek minasebet û eleqê ji însana qut bike, mehek di meha rûnên ew nexweşî hûn dadibe dibêjin. Û rasta rast jî wilo ye. Çînê vêga çi açıklama kir dibêje wala min qarantîna me me qarantîna uygulamasiya me temam e, me me veba xistiye bin kontrola xwe û denetmayê ser denetma me ser çêbûye û pesinê xwe didin. Demekî Sunneta Nebî aleyhîsselat weselam rast e rast e. Tam ciyê xwe dîtiye. Ji eynî keza Nebî aleyhîsselat weselam feleyse min ebdîn yeqe'u fî te'ûnî feyemkûthu fîl beladihî sebran dibêje. Sabîren. Nebî aleyhîsselat weselam bi êrgo win win wextê go we te'ûn win hatine girtin bi te'ûnê ciyê go win lê bin te'ûn derket. Dibê Müslümanek veya evdek jê re lazim e go sebir bike û sebir bike û ecrê jî ji Xwedayê Teala bixwaze û li wir bisekine. Li wir bisekine. Çi dibêje ber sabran muhtesiben ya'lemu innehu la yusibuhu illa ma kataballahu lehu illa kana mithlu ecrun şehid. Dibêje eğer insanek sabır bike û ji Xwedayê Teala ecrê bixwaze Û cihê ku îkamet dike hîç derneyê ji bona ku ew nexweşî belayê dinyayê nebe, li ser sebrekê bisekine, Xwedayê Teala eger got qederê de ji bo wî mirin yas kiribe, ji xwe mutleqa ew mirin heq e ku ne li wê ne li wî bajarî be jî cihê ku here were hem bi hezara însana bi xwe re nexweş bike, ew ê pê re beraber ew ew te'ûn ji ew veba jê bela bibe, ew ê pê re însan nexweş bikin vebal û gunehê wan jî têkeve stûyê wî însanî. Ya jî êr got tu li wir bimîne û got qewdera te de mirin tune be ji xwe tu li cihê got tu bimîne temamê însana qir kirin bibin tev bimirin tev telef jî bibin temam jî wefat bikin paşiya paşî got qedera te de mirin tune be tê xelas be sirf got te sebir kir û te meslehet û çiqara ummetê û însana û feqîr û mezlûm û zarok û pîr û keç û jin te meslehetan jî anî ber çavê xwe, ya ku ez ji vir derê me zê nexweşiyê belayê dinyayê bikim, însanê mezlûm û feqîr, bêquwet û bêtaqat li bajarê dî wê bimirin, ev vebal û mesûliyet ê soyê bikeve cihê ku wilo bibe bere ez li vir bimirim ji min re bi xêrtir e wextê ku wilo bifikire û xelas bibe, Xwedayê Teala dike temamê Gunhî wî berê teva pê heft dike, wî paqij dike, weke ku nûj diya xwe wilî diyaye, nûj diya xwe çêbûye, wilo bê guneh û bê bê heta û bê nuqsan dimîne. Eynî wilo dibêje Nebî aleyhîsselat weselam, eger ku tu qedera wî de Xwedayê Teala yas kiribe û mirin hebe, ew jî dibêje, Kane lehu mîthlu ecrî şehîdî. Dibêje wextê ku di ewkayî de jî mirin hebe, Xwedayê Teala ecrê şehadetê nesîbî dike. Heta di hedîsna de dibêje mislê yanî bi mislê şehadetê yanî ew jî şehîd e, di ba Rebbil Alemîn şehîd e. Çima şehîd e? Ji bona însan nemirin wî xwe feda kiriye, ji wêna Xwedayê Teala ji însanî wilo razî ye. Îca yanî weke ku em zanin te dît dibêjin Covid 19 weya deprem weya te dît ew jî kulî jî derketine li dinyayê. Rasta re ji Efrîqayê, ji Somalî, Kenya û Nîjer û wê mintiqayê nêzîkî 400 milyar kulî derketine. Ev kulî çûne Efrîqa talan kirin, çûne Siûdî talan kirin, berê xwe dane Îranê, vê gawirê talan dikin û însanê zane jî dibêjin wellahî çine baliyê Çînê ve. Yanî Xwedayê Teala ji dev Çînê bernade. Bela ateîst û dînsiz in, pêşî bela da wan. Peyre ê ku ew zulma ku Doğu Turkistan wa wa mezlûmê wî gura kirin, Xwedayê Teala heyfana ke wê wê ji Çînê saf bi bedelekî giran wê bistîne, kî distîne elhemdulillah ekonomiyayê nake tamamîle tar û mar bû. Çîn Çîn rojê nêzîkê 15 20 milyar dolar zarar kir û wilo ew kilo ekonomîst dibêjin dibê Çîn nava 20 sala de dibê. En zerarê mezin îsal kir nava sê meha de kir. Yanî tamamê bîrikima wî, zengîniya wî nake, bazirganiya wî, dewlementiya wî nake nava sê meha de xelas kir. Çima? Ew ezabê Xwedayê Teala bû. Çimkî mezinê Çînê derket çi digot? Digot em wilo quwetî ne û em wilo yanî ordiyeke me wilo, cindê me wilo, eskerê me wilo hene, tu quwet û taqat nikare li ber wan bisekine. Em en mezin em in. Em bi quwet em in. Em em in. Başka tiştek negotin. Xwedayê Teala got win Li ba li ba nezdê min esker ne minî wilo hene bi çav nayê dîtin, bi çav nayêne dîtin, ema wextê ku ez bêjmanekê bikin divê dikin. İşte wextê ku ez yekî ji wan bişîm kare ew 300 milyon eskerê we tar û mar bike. Pêre nemîne dinyayê jî tar û mar bike. Însana eciyetan şanî wan bide. Walla em aciz in. Çawa aciz in? Em wilo aciz in nayê gotin. Îro însanê ku ateîstê ku komûnîstê ku te ji Zerduşê na mesaf in. Heta êvar înkara Muhammed Mustafa aleyhîsselat weselam dikin û diçin dînê xwe jî digişt dikin dibêjin em Avesta, Zerdeş, Merdeş wilo van avê xwe jî li xwe dikin û komûnîzm û sosyalîzmê qebûl dikin û neyartiya Îslamê, Quran û Sunnetê dikin. Ev însanê wilo sehf in. Wana digotin digot wextê ku em tiştekî bi çavê xwe nebîn em yeqîn û bawer nakin. Pekî gerek em ji wan pirs nekin bê madem tiştê ku em bi çavê xwe nabînin Hûn jê natirsin. Çima hûn ji vê vîroskê, vê mîqrobka ku bi çav nayê dîtin hûn jê ditirsin? Hûn temam hûn ketine malê xwe, we stok kiriye, hûn hûn newêrin hene nav heval û mevalê xwe, hûn newêrin silavê bidine dost û ehbabê xwe, wilo tirseke mezin ketiye dilê we. Pekî ne lazim bû ku bi gora mantiq û eqlê we înkara wê vîrusê jî bikin û bê kardeşim wela em çavê xwe nabînin û me bi çavê xwe nedîtiye û tiştekî wilo tune em ê derîne sikaka me li gora kêf û eşqa xwe bigerin. Nikarin bêjin. Çima? Tirs bavê gur e. Demekî bav û kala wilo gotiye wilo ye jî. Îce bi rasta rast gereke Misliman heya jî hebe. Birincîsî mizgîna min dinyayê teve be. Îro ji Çînê heta emperyalîst Amerîka, ji Îsraîl heta Ewropa, heta NATO temamê dinyayê dest sunneta Nebî aleyhîsselat weselam kiriye qarantîne. Pêgamber aleyhîsselat weselam berî 1500 sal berê li Erebîstanê li Cizîra Ereba Ew cizîra ku cehalet û cehalet û nezantî hakim bû û alîm û xwendan û nivîskar tune bûn, ji te di wê wextî de di wê heyamî de ku kesek tiştekî nizanbû, Nebî aleyhîsselat weselam di heqê taûnê de wilo gotiye, gotiye wextê ku veba hat her kes rûnê cihê xwe, keresek nelebite, mimkin mertebe ji bajarê xwe derneyên seyahet nekên, wextê ku hûn seyahet bikin te dît mîqrob di laşê we de nayê dîtin, wesfê xwe nade ama piştî 14 15 roja dî demekê bi tirkî dibêjin ya quluçka. Yanî wextê wextê ku bi qurp dikevin dibêjin qurp em wilo dibêjin quluçka em bi kurmancî dibê qurpa qurp dikevin. Qurpiyan çi ye? Pey mirîşk û û kevok û ew wanakê ser hêkê xwe rûdinên dikevine quluçkayê. Îja jê dibêjin qurpkê bi qurpê dikeve. Îja ew qurpa wanakê Nebî aleyhîsselatu weselam zanibû ku 15 20 rojekî dibêje wextê ku ew veba û nexweşî di we de tune be jî wir terk nekin. Wextê ku hûn terk bikin ew heye ku ew nexweşî bi we re seyahet bike, bi we re bigere û netîce jî însan pê zerar bibînin. İnşallah me ji vê ji vê weazê jî inşallah me ji xwe re dersek standiye. Xwedaya Teala ji we temama razî be. Rabbê me temama ji Quran û Sunnetê dûr neke. Me di bin ala Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam de bigihîne ev dî û me ser dînê Îslamê, ola Îslamê me bike bira û heval. Xwedaya Teala ji we temama razî be. Rabbê me ji Îslam û Quran û Sunnetê ji dûr neke. Amîn. İlahî selî we selîm ya Rabbî ala habîbike Muhammed Mustafa ala alî kul eshabî kul ecmaîn we şuhedai we salihîn. Lillahî Teala el Fatiha.